Li aliyekî din jî temaşevanên hêja Desteya Tenduristî ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo nîqaşkirina rewşa tenduristî ya li herêmê îro komxebatek li bajarê Qamişlo li dar xist. Komxebat bi beşdariya Desteya Tenduristî ya Kantona Cizîrê, Desteya Tenduristî ya Rêveberiya Xweser a Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û rêxistinên tenduristiyê di bin dirûşmeya analîzkirina sîstema tenduristiyê hate lidarxistin. Di komxebatê de li ser rewşa tenduristiyê, karînên wê qadê û astengiyan jî nîqaş hatin kirin. Her wiha sînefîzyonek jî li ser danîna planên başkirina kalîteya tenduristiyê hate pêşkêşkirin. Dê komxebat ji bo dema du rojan li Parka Azadiya bajarê Qamişloyê berdewam bike. Ev projeyek nêzîka du sal e berdewam dibe. Çi statîkê hene di nexweşxaneyê ê taybet û nexweşxaneyê ê gel, klînîk, mistewsif wek di nuqat rayeya ewiliyê û thanewiyê çêbûye. Ji bo em nas bikin kêmasiyê vê sîstema tenduristiyê çi ne, xurtbûna wê dikû ye. Wek neqşeyek ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî çêbibe, dema donerek manihek were em nas bikin bê xurtbûna me li ku ye û kêmasiyê vê sîstema hanî çi ye. Rewşa tenduristiyê baş e dikar bêje. Kêmasiyê wê hene ser asta karmenda, kêmanî karmenda, cîhaza, dermana. Lê rewşa tenduristiyê û rewşa munezema, rewşa demê Piştî heştê meha 12 giş hatî guhertin, ev nexşeya Sûriyê hatî guhertin, rewşa siyasî hat guhertin û bandora wê ser tenduristiyê gişî hebe.